Encûmena Şêwerdarî ya bajarê Hesekê civîn bû bi Encûmena Xocehî ya bajarê Hesekê ya Encûmena Niştimanî Kurdî bi vexwendin ji Encûmena Şêwerdariyê li navenda Xocehiya Hesekê. Giraniya vê civîna guftugo hatiye piştî qutkirinek dirêj navbera Xocehiya Hesekê û dezgehên Tevgera Civaka Dîmuqratî. Serekê Encûmena Hesekê Elî Dawûd nerînek erênî da vê civînê wek encamekî ji peymana Duhokê û wiha axivî. Bînaan li ser teleba wan xwestin ziyaretekê bên Meclisa Wetenî Kurdî. Em pev rûniştin me hîwar kir bi şeklekî şefaf û cad umûrê Hisiça de, xasten Medîna Hesekê de û me Ehmiyet da Îtîfaqiya Duhokê û yekrêziya miletê Kurd îro dirûrî ye di muhareba van cemaatê irhabî ê çuar dibêjin DAIŞ gihatin hatin heremê Kurdî û me ekidan inu labud min tenfîz îtîfaqiye Duhok li enu ev îtîfaqî me ekidan inu îtîfaqiyake stratîjî Li meslehet ji mesleha miletê Kurd re haliyen we musteqbelen. Ji hêla xwe Saed Xello endamê Partiya Çep ya Kurdî û endamê Encûmena Şêwerdarî ya bajarê Hesekê got ev civîna pêkhatiyên bajarê Hesekê hate diyarkirin ku peymana Duhokê bingeheke ji bo yekrêziya hemû pêkhatiyên Rojavayê Kurdistanê. Ev ziyare me çêkir ji Meclisa Wetenî re a Mehellî a bajarê Hesekê a Kurdî. Li nû zerf ke hatiyê bi rastî îro divê em wek miletê Kurd, wek miletê Ereb, wek miletê Siryanî tevayê me em li ber vê hejma ku îro çêdibe li ser tevayê milet û li ser Sûriyê temamî. Em me xwest em vê encûmenê rûnên ji ber îro tişkî nû çêbûye ev hevgirtina ew îtîfaqiya ku li Duhokê çêbû bi bi riayeta Serok Mesûd û ehzabê ê di rêveberiyê de û ehzabê ê Meclisa Wetenî û heta hereka kurdî tevayî yanî bi rastî çi li Başûr û çi li Bakur û çi li çi li Rojavayê Kurdistanê. Hêjayê gotinê Encûmena Şêwerdarî li bajarê Hesekê tenê ava bûye, beriya du meha ji hêla Tevgera Civaka Dîmoqratî wek komîtek rêveberî ji bo dezgehên bajar ji hemû pêkhatiyên Hesekê. Lê Xocehiya Hesekê tev li vê komîtê nebû û îro bi hev re dicivin û bi hev re didin û distînin ka wê çawa rêveberiya Hesekê bikin bi rengekî hevbeş. Ew jî dikeve yek ji encamên Peymana Duhokê navbera Encûmena Niştimanî Kurdî û Tevdem, Dara Ebdo bo bernama Ark Hesekê.